Derketinên kesên ku temenê wan 65 qedexe ye. Eva di nav du mehî da du carê ku ev kes derdikevin kolana. Ana rewşa wan çi ye em temaşe dikin. Li Tirkiye piştî ku bûyera Covid-19 ya yekemîn diyar bû, ji bo yên ku temenê wan 65 salî borîne, derketina kolanan jî ji wan re hate qedexe kirin. Kal û pîr di nav du mehan da bestenê du car derketin der. Li ew herçi qas ana li derbin jî bergiriyên ku li ser wan hatiye girtin rexne dikin. Li Enqerê Parka Koğlu gelek pîrejîn û pîremêr hatine bahev. Ji wan yek Ayşen Öksüzoğlu dibêje derneketina der gelek xirabe. Em nikarin hevalên xwe bibînin û karên xwe bikin. Burada birazcık hava alın. Em li vê derê bihêne xwe radgirîn. Lê rastî di nav heftiyê de jî rojekê bidin me dê baş be. Em danûstandinên xwe nikarîn bigirîn. Karê bankê nikarîn çêkîn. Bi rastî em gelek di nav tengaviyê dayne. Em kesên zanayî ne û em dikarîn xwe parêzîn. Çend roj berê ji bo zarokan kolan hatibû serbest kirin. Ana jî pîrejîn û pîremêr bi heval û dostên xwe re hesretê derbas dikin. Ali Aksu bi xwe karbidest e û dibêje pêwîst e ku herkes bergiriyên xwe bigirin. Di belavbûna korona da jî desthilatiyê rexne dike. Ufak bir virüs. Vîruseke biçûk hemû dinya xiste bin piyê xwe û bejna dinyayê tawan. Di wê demê de mirov diçin hîvê, her cure bombeyê bermîlê çêdikin, herke razameniya ku ji bo çekan dikin, ji bo vê virusê kiriba, em jî ew qas tengazarî nedibin. Kesên ku temenê wan 65 borî bû, li kolan û parkên Enqerê da rojeka rizgar derbas kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.